Çekdarî wextê ewil em daxivin şûnê çekdarî. Çîroka serkeftina yekem çirîska serhildana bajêrê Duhokê vedigerîtin. Sabrî Reşovey yek ji beşdarbûyên serhildana bajêrê Duhokê ye. Ew behsa wî demî diketin ku wekû pêşmergehê Partîzan pêşwext plana serhildanê danabû. Ji gundên devera Amêdiyê dest bi serhildanê kir heta gihiştîne bajêrê Duhokê. Wek pêşmergê Partîzan em hatîn me ev devera hemî paqij kirin. Em hatîn şer ser emna Duhokê bû. Wextê şer ser emna Duhokê em me daxil piştgîdarî tê de kirî. Wî demî teqrîben du saeteka zêdetir nema emna Duhokê jî teslîm bû. Ev ên beşdarîkirên di serhildana bajêrê Duhokê de Ta niha rondikên keyfxweşiyê di çavên wan de dibarin. Wekû ew dibêjin, serhildan xebateka diya mêjûyî bû di dîroka miletê Kurd de. Xwe di dengê tilîliyê jinka ser dihûy beçû. Yanî hicûm kire wan dezgayê behsiya û ew ê diya û gel jinka û gel zelama û tenzîmata û hemiya pêk ve yanî germaçeka mezin hebû. Îzgey jî dewrekî mezin hebû. Her çend e serhildana bajêrê Duhokê bi serhildana bi xwîn dihête hejmartin. Ji ber ku hewlatiyan digel pêşmergehî bi hestek neteweyî bilind û êkgirtineka bihêz hemî hewlatiyan beşdarî di serhildanê de kir. Lê çendîn pêşmerge û hewlatiyên qareman xwîna xwe gorî azadiya deverê kirin ku hejmara wan kêmtirî 20 şehîd û birîndaran bûn. 35 sal bi ser serhildana bajêrê Duhokê derbas bûn. Li 14 Adara sala 1991 ê di rojeka wekî evro de jin û genc û zarok û dan emrên evî bajêrî bi hevkarî digel pêşmergehî şiyan hemî dam û dezgeh û kolanên evî bajêrî ji rejêma Be'sa ji navçûyî rizgar bikin. Di nûke jî de beşdarbûyên raperînê û serhildanê dixwazin êkrêziya navmala Kurdî bihête parastin da ku berhemê serhildanê û raperîna Kurdî bi her we neçîtin. Peyman Berwarî Var Media, Duhok.